Şêwirmendê Almanya Olaf Scholz li gel serokwezîrên 16 herêmên Almanya dicive. Wê siyaseteke yekgirtî li Almanya ji bo koçberan destnîşan bikin. Heta niha sê caran ew civîn hatiye bi paşxistin. Biryar bû demjimêr heft civînê dest pê kiriba lê ji bo demjimêr heşt hatiye paşxistin. Zinar Şîno hevkarê min li Berlînê ji nêzîk ve wê rewşê dişopîne. Zinar, bi xêr hatî sebeb çi bû ku civîn saet heft pêk nehat û ji bo heşt hate paşxistin? Ji dil bixwin ji ber ku ew hazirî amadekariyên dihêne kirin ku astin kêmtir ji serok û wezîrên herêman di nav hevdu de danûstandinê dikin li ser wê reşpelika ku dibe ecendaya fermî ya civînê li gel rawêjkarê Almanya li ser wê li hev nekiriye. Pêşê gotin saet çar, paşan bû pênc, şeş, heft, heşt niha herî dawiyê gotiye heşt dê civîn bihête encamdan. Sedema sereke jî ew e komeke pirsan heye ku ji bo tevahiya van herêman li gel navendê girêdayî ne. Lê yek ji wan xalan ew e ku çi bihê kirin ji bo ku hejmara koçberan kêm bibe. Ev yek ji wan pirsa ye. Kontrol bihêne danan, hinek ca hatîne danan li ser sinûrên Almanya li gel Polonya bît, li gel Çîk bît yan jî li gel Nemsa bît ku ev sinûrên herêma ne. Lê desthilat ya navendî ye, divê navend biryarê bidetin. Wate hikûmeta federalî bidetin. Ji ber ku ew di sinûrên derve li gel balafirgehan desthilatên hikûmeta navendî ne yan jî ya îtîhadî ne. Ev yek ji wan e. Xala din ew e pêwîstiya herêman bi alîkariya zêdetir ya diravî heye ji bo bicihkirinê, ji bo tomarkirinê, ji bo navnivîsandinê ya van koçberan yan jî bicihkirina wan. Ev jî yek ji wan daxwaziya ye ku li ser fînansekirina pirsa koçberan danûstandin dihête kirin. Pêwîstiya herêman ya komunan ya bajaran ya qezayan heta dawiyê bi alîkariya diravî ya zêdetir heye. Pêşbînî dihête kirin dil bi xwîn. Xerciyên îsal yên koçberan li Almanya bigehe nizîk bibe ji xerciyên Wezareta Bergiriya Almanya Beravaniyê 50 milyar euro ne. Mîzaniya wê ji bo sala 2023 niha pêşbînî dihête kirin nizîkî 48 milyar û 200 milyona tenê xerciyên koçbera bin li Almanya. Ev e jî yek ji wan pirsa ye. Pirsa din ew e ku gelek gotûbêj niha li ser dihête kirin û hema bêje dîmenê wê zelal jî dibîtin ku Almanya dê rêya Brîtanya bigirîtin, danana navendên wergirtina koçberan li dervê Yekêtiya Ewropa. Berî şeş mehan, meha pênc, dehî meha pênc li vî cihî em weke tîmê Rûdaw li vê derê bûne, me pirs ji rawêjkarê Almanya Olaf Scholz kir li ser vê çendê ku wê demê pêş pêşniyarek dihate kirin gotî ez dibînim ji aliyê yasayî ve ne gelek di cihê xwe de ye ya duwê jî Xelk çima yanî welatên din çima dê mecbûr bikin ku vî karî ji me re bikin? Niha serokê partiya wî bi xwe Lars Klingbeil ku ji Partiya Sosyal Demokrat e dibêjitin ev e yek ji wan rêya ye ku mirov dikare li ser baxivîtin û belkû çareser jî bibe. Û parlamentarên Partiya Sosyal Demokratan bi xwe jî piştgiriya wê dikin. Partiya Kes ku pêşbînî nedihate kirin, Serokwezîrê Herêma Baden-Württemberg ji Partiya Kesk e, ew jî dibêjitin ev e yek ji wan pêşniyazên baş e. Wate di navbera hikûmet û opozisyonê de li ser asta herêman û li ser asta hikûmeta federalî li hev hatin nîne heta niha. Ev pirse hene. Ya din ew e ku seqfek bihte danan ji bo hejmara wergirtina koçberan. Di îsal de tenê koçberên Daxwaziya yekê ya koçberiyê li Almanya kirî hejmara we gihiştiye zêdetirî 233 hezar a. Pêşniyarek ew e ku salane Almanya ji 200 hezar koçberan zêdetir wernegire. Ev e jî yek ji wan pirsa ye ku gotûbêjên germ li ser dihêne kirin. Pirsa din ew e, ev koçberên li vê derê maf wernegirtine yên hatine yan doldong heyî, Bi kurdî dibe gotina daldeday yan jî vehewandî bêyî ku keysên wa bêhne yanî hatine yekalîkirin, hatine redkirin lê nehatine vegerandin. Tenê vehewiyayên dimînin li vê derê. Ev pirsa wan jî aloz e. Çima? Ji ber ku kêm dihêne vegerandin, kêm dihêne deportkirin. Pirsa deportkirinê ji bo Kurdên Başûr niha yek ji mijarên germ e. Ji bo Kurdên Rojava bi wî awayî nîne. Lê rêjeya. Pêdana mafê penaberatiyê ji bo Kurdên Bakur, ji bo Kurdên Rojhelat yek ji wan mijarên germ e ku li vê derê li Almanya heye. Ji ber ku hejmara daxwazkiriyên penaberiyê di nav Kurdan de li sala 2023 yê bilind bûye. Di deh salên derbasbûyî de gehiştiye nîv milyon Kurd a dilbixwîn. Ji 2013 heta 2023 yê nizîkî nîv milyon Kurdan daxwaza penaberatiyê li Almanya kiriye. Ev bi hejmar hene. Sala herî zêde rekord ya Kurdên Rojava ye, sala 2016 bûye, nizîkî 77,900 kesan daxwazî kiriye. Niha jî rekord ya Kurdên Rojava ye ji bo deh salan, nizîkî 236,015 kesan di van deh sala de daxwaza penaberiyê kiriye. Lê hejmara wan di sala 2023 de kêmtir e. Ji yên Kurdên Bakur hinekî zêde bûne. Zinar, Gelekî spas zanyariyên li cem Zinar Şîno ji zanyariyên li cem daîreyên penaberiyê li Almanya gelekî zêdetir in. Ji nêzîk ve agadarî rewşa penaberan gelek spas Zinar. Peyamnêrê me Zinar Şîno ji Berlînê. Sax bî.